Dem baş hevalê hêja. Ev e Mûîn û xelekeka dî ji bernameyê Fêrkarî li kenalê Reyan Saber geştine yek. Vê gerê li ser çawaniya duristkirina kenala YouTubeê axivîn bi rêka mobaylê û bi rêka kompîterê. Kerem kin hîn û fêrkarî. Dubare silav. Destpêkê dê e-mailê xwe vekê nebe. Ev e-mailê me ne. Em dê e-mailekê hilbijêrîn. Pasportê wî jî daxil kin. Paşîngî nêk tiflê deyn. Paşîngî dê xwe girîn heta sefha vedibê dê çîne my kanal de. Hekû me my kanal vedikere bi xwe dibêjte me kanalekî bi xwe çêke û navekî bide. Em dê navekî bidê fiheza xwe li deyn. Dikêne Kurdish TV. Tarık neyna navekî bi kêfa xwe. Paşengê ev kanal bi me çêbû û li vêrê de diçin vîdeo upload bikin. Dê destê xwe li select file lê deyn û vîdeo xwe hilbijêrin paşengî open. Dem me open kir dê function lê deyn û dê belav vebît. Dê wî şewî belav vebît. Xistin belav nekin keve kanalê çêbû. Ev bi rêka kompîterê bû. Û kanalê me jî subscribe bikin. Spas. Ew nika jî bi mobaylê li App Store bît, ege iPhone bît li App Store û ege Galaxy bît jî Samsung bît bi Google Play dê programê YouTubeê download keyn. Xwe girîn heta install bît. Dê pêngê nûke download bû. Paşîngî dê li ser şaşeyê programê YouTubeê vekirina me. Demê me vekir ev xwe dibişte me bi rêka e-mailî vekeve. Dê continue lê deyn. Paşîngî ege e-mailek ser mobayla me yê vekirî bî dê bişte me ev e-maila te dê yan e-mailekê dî. Em dibêne e-mailekê dî. Dê e-mailê xwe nivîsîn, passwordê wî jî daxil keyn. Paşan next. Xwe jî nav profilê xwe, my kanal. Ev xwe nefsî kompîterê dibişte me navekî denê. Piştî me navnivîsî dê create kanal lê deyn. Nike kanal çêbû nefsî kompîterê. Şwekê sanayî. Spas bi temaşekirina vê vîdeoyê. Vîdeoyên kanalê me jî subscribe bikin. Spas. Wesî gişlekî kên ku berê xwe dawî vîdeoyê. Vîdeoyê vê vîdeoyê şêr bikin, nextê kes bibînin û like bikin.